Sibat edine çarenûsa tarîtiyê ye Kurdistan lezgiyeva. Meha Sibatê her tim wek meheke sar, tarî û nediyar tê destgirtin. Lê ji bo gelê Kurd piştî nehê cotmeyê bi kompleya 15 Sibatê re weke meheke bi temamî reş hat destgirtin. Lê divê em ji bîr nekin ku her tim du aliyên madalyayê hene. Heger em li kîjan aliyê wî binêrin an şîrove bikin, ew alî diyar dibe. Di meha Sibatê de xwestin hêviyên gelan vemirînin. Lê wan heqîqeteke li ber çavan negirtin û şaşiyeke demsalî kirin. Hewl dan xwe li pişt qedera tarî û sermaya Sibatê veşêrin û têgihiştineke Sibatê ji bo gelê Kurd biafirînin. Li rêber Apoberê ev feraset berova jî kiribû. Çawa ku meha Sibatê dibin perdeya xwe ya spiya paqij de her wiha biharê tîne, rêber Apo jî tevî planên tarî yên dijminên gelan bû meşaleya geş a têkoşîna PKK ya ku esasê îsrara aştî û azadiyê ye. Bi dehan sempatîzan Welatparêz, têkoşer, weke cewhera dilsoziya xwe ya bi rêber Apo re bi meşale û sûrîdên azadiyê yên ku ji laşê xwe pêxistin, tarîtî û qeşeya meha Sibatê ronîkirin û helandin. Ev şêwaza herî dijwar a nîşandana pabendbûnê bû ku dijmin li hêviya wî nebû û planên wî pûç bûn. Kompleya 15 Sibatê mijareke wêjeyê ye. Bi hezaran helbest nikaribin tofana ku kompleya 15 Sibatê di canê me de çêkiriye vebêje. Bi baweriya min ger edebiyat şûre rastiyê be, divê rojekê ev şûr û hemû tiştên ku heta 15 Sibata 1990 nehan qewimîne binivîsin. Ger edebiyat nebêje ku mirov ew qas hîrs bûne ku xwe bişewitînin û laşên xwe pêşkêşî gorîgehekê bikin, daw ku pêşî li rojek tarî bigirin û belkî li dijî xwedeyan serî hildin dê çi bêje. Dibe ku herî zêde em jinên Kurd li ser vê yekê binivîsin. Wekî din çawa dikare were ravekirin ku Zehraya ku hêj temenê ciwantiya xwe da serî hildaye û li şûna rondikên çavan hildibijêre, agir ji bedena xwe bibarîne. Ango helbesta bi dehan dilsozan a ku bi duruşmê hûn nikarin roja me tarî bikin, bûn aheng û çeper ji agir vebêjin. Heger em dakevin rûpelên dîrokê em ê hê bi zelalê bibînin. Çima mirina Hektor li Trovayê ew qas biêşe? Ji ber ku çarenûsa gel heye. Li wir hûn dawiya trafîk a ku ji bo zengilê hatî destnîşankirin dibînin. Dem hene ku qedera gelan di destê lehengekî de winda dibe yan jî bi dest dikeve. Rêber Apo ev yek bi kurtasî wiha got. Dîrok di keliyekî de û di yek kesî de tê çareserkirin. Tişta ku di 15 Sibatê de qewimî, encam û sedema dîrokê ye. Hin kes nikarin naveroka vê nirxandinê fan bikin. An ew diyalektika jiyanê wekî pelên cuda yên mîna rûpelên salnameyê dihesibînin ku dema dem derbas dibe bên jêkirin û avêtin, li şûna wan pelên nû werin danîn. Yan jî bi awayekî ku ji aliyê kesên ku ev qedera dîrokî diyar kirine ve hatine kirîn û dilê wan ew qas çemidî û qels bûye ku nikarin vê rastiyê hîs bikin, nêzî Kurdan dibin. Gorkî dema di romaneke xwe de behsa kesên wiha dikir wiha got. Dilê wî ew qas çemidî bû ku hest bi derziyên wî nedikir û pelên gula di dilê wî de di herikê diçilmisin. Belê, xwediyên kompleya 15 Sibatê kesên wisa bûn. Kes û menfaetên ku ji dil sar bûn ku wateya hevaltî, edalet û bûyîna beşek ji kesên xwedî heman qederî nas bikin bêpar bûn. Şaşiya têgihiştina serdest a dîrokê ew e ku dîrokê weke dubarebûnê dibîne. Lê ger hûn zanibin mirov wê rast bixwîne, dîrok her tim xwe dubare nake. Herçend carinan ji ber hin şert, dem û cih encamên wekhev nîşan dide jî di eslê xwe de cudayiyek domdar dihewîne. Tişta ku sîstema serdest dixwaze bi ser me de bike, ji îrade û planên wan pê ve ne tiştekî din e ku em têkçûn û teslîmiyetê mîna çarenûsê bixin hundirê xwe. Tişta ku ew dixwazin bikin di têkoşîna azadiyê ya gelê Kurd de ew e ku hûn rûya rast ê şaşî û armanca vê têgihiştina dîrokê ya ku ji aliyê serweriyê ve hatiye afirandin qebûl bikin. Ji derketina PKK ku kulîlkek li ser zinaran şîn bû û di demek kin de bû hêviya gelan a azadiyê îspat kir ku ev xelaka berbijêr ve ne qedera gel e. Xapandineke ku bi zorî û bi hîleyê hewl tê dayîn ku li ser gel bêferzkirin. Meha Sibatê êdî ji bo gelê Kurd ne çarenûsa tarîtiyê ye. Sibat weke dawiya zivistanê wê bibe destpêka bihara Kurdî û hemû gelên azadîxwaz.